Di daxuyaniyekê de Sindîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya girtina rojnamevan û peyamnêrê dezgeha Arkê ji aliyê çekdarên PYD ve dema ku ji gundê Baneqesrê li gel du birayê xwe vedgeriya Nedêrkê şermezar kir û daxwaza serbestberdana Ehmed Sofî kir. Sindîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya got ku berdewamî di dirêstkirina fişarê li ser rojnamevanên Kurd lê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve xizmeta bangên xwedî PYD nake. Ku dibêje rojnamevan lê Rojavayê Kurdistanê bi azadî û bi bê hebûna tirsê karê xwe dikin û durustkirina fişarê li ser karê ragihandinê wê encamên nerênî bi dû xwe vebîne. û PYD bi hêza çek nikare rastiyan li pêşiya gelê Kurd lê Rojavayê Kurdistanê veşêre û kiryarên xwe yên hovane berde pûş bike. û ji aliyê xwe ve rêxistina Dadiya Kurdî daxuyaniyek derbarê girtina nûçegihanê Arkê Ehmed Sofî belav kir û têde girtina Ehmed Sofî şermezar kir. Herwiha rêxistina Dadiya Kurdî di daxuyaniyekê de desteserkirin û binçavkirina rojnamevanan ji aliyê PYD ve bi binpêkirinên yasayên navdewletî binav kir û got ku girtina Ehmed Sofî metirsiyek mezin li ser jiyana wî durust dike û daxwaza serbestberdana Ehmed Sofî û tevaya girtiyên siyasî dê zindanên PYD de kir. Rêxistina navbûrî bang li aliyên peywendîdar û rêxistinên mafê mirovan yên herêmî û navdewletî kir ku fişarê li ser PYD durust bikin, da ku tevaya girtiyan serbest berdin. Ji aliyê xwe ve Yekîtiyan Vîskarên Kurdistana Sûriya daxuyaniyek li ser girtina nûçegihanê Arkê ji bo raya giştî belav kir û têde daxwaza serbestberdana endamê desteya rêveberê Yekîtiyan Vîskarên Kurdistana Sûriyê kir. Di daxuyaniya xwe de Yekîtiyan Vîskarên Kurdistana Sûriya daxwaz ji PYD kir ku dev ji siyasetên girtin û binçavkirinê berde û sînorekî ji bo esayîşa bi ser ve deyne. Ji ber ku ev siyaset xizmeta doza gelê Kurd lê Rojavayê Kurdistanê nake.